Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê roja yekşemê 5 Eylûna 2021 daxuyaniyek derxistê de kiryarên pêdê di balavkirina tirsê de û armançkirina Yekreziya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê şermezar kir û tekez kir ku ew kiryar berê miletê Kurd dide kocberiya û valekirina deverên Kurdî û ew tu carî nabin rêgir ji xebata enekesê û berevaniya wê di ber mafê netewî yê gelê Kurd de. Li daxuyaniya enekesê de hatiye di gaveke dijatiyê ya din de li dijî enekesê berbanga roja yekşemê 5 Eylûnê grûpeke çekdar bi ser peyedê ve bombeyek destî avêtin di nava Ofîsa Encûmena Niştimaniya Kurdî li bajarê Dirbêsî û di encama teqîna wê bombeyê de zirareke madî mezin gihişta Ofîsa enekesê û amêr û kelûpelên di nava ofîsê de têk çûn. Herwiha heman grûpê êrişî Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Dirbêsiyê kir û klîta dergehê wê şikand û ofîs şewitand û hemû kelûpel û amêrên di nava ofîsê de şewitandin û têkbirin û nivîs û sloganên dijatî û nebaş li ser dîwaran nivîsandin. Di êvara heman rojê de û dîsa li bajarê Dirbêsiyê grûpên xwe li pêş baregehên enekesê û pedekesê kom kirin û aleyên Kurdistanê şewitandin û bi gotinên dûr ji reweştan bang dikirin û digotin. Enekesê di daxuyaniya xwe de serbar kir û got ev kiryarên pêdê di balavkirina tirsê de piştî zincîrek revandina kadir û alîgirên enekesê û bin pêkirina baregehên wê tê encam dan. Di demekî de ku gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di rewşeka aborî û ewlehî zehmet de derbas dibe. Rastî gelek êş û azaran tê û ev yek dibe sedem ku welatî careke din berê xwe bidin derbiderî û koçberiyê û dever ji xelkê xwe yê resen vale bibe. Enekesî amaje kir û got ku berdewamiya van bin pêkirina nîşaneke li ser armançkirina zemîna kudan û standinên Kurdî li ser hatina avakirin û dabînkirina rêkarên avakirina behweriyê û gerantiya nedûbarekirina wan ku alî Emerîkî û fermandarê Qesedê wekû gerantorê PNK cîbcîkirina wan li xwe girtibûn. Herwiha ev kiryar li dijî hewlên alî Emerîkî ji bo berdewamkirina dan û standinan tên ku ji çend mehan ve di navbera enekesê û PNK de hatina rawestandin. Emîndariya Giştî ya Enekesê di dawiya daxuyaniya xwe de kiryarên pêdê di balavkirina tirsandinê de şermezar kir ku di encamê de wê nakokiyan kûrtir û zêdetir bike û got ku ev kiryar tu caran nakevin di çarçoveya hewlên tên kirin ji bo Yekreziya Kurdî û ji gelê Kurd re tekez kir û got em ê di xebata xwe û berevaniyê di ber mafê gelê Kurdî netewî de berdewam bin û kiryarên wisa ku zirarê dikînin doza Kurdî û demokrasiyê li tevaya Sûriyê tu caran nikarin rêgiriyê li me bikin.